Nemir Ahmedê Xanî û berhema wî ya Nemir Memûzîn ji aliyê Jan Dost ve li gor kurmanciya îro hatiye amadekirin û ji aliyê Weşanxaneya Avestayê hatiye çapkirin. Ji bo ku her kes bixweyne û fam bike bi kurdiya îro Mem û Zîna Xanî. Ji dema Ahmedê Xanî de heta destpêka sedsala bîstan zimanê Kurdî yê nivîsandinê zêde nehatibû guhertin. Ji xwe herfên latînî hê nehatibûn qada zimanê me û her Kurdekî dikaribû Mem û Zînê bixweyne kêm zêde jê fam bike. Lê piştî pêşketina zimanê Kurdî û bizavên nivîsandina bi kurmanciya paqij êdî ew peyvên di berhemên klasîk de ku nîşana ciwaniya wan berheman û şarezayî û hostatiya nivîskarên wan bûn, bûne kelem li ber fêmkirin û têgihîştina wan berheman. Ev xebat ji bo ku Mem û Zîn bi hêsanî li ser zimanan bigere û bi bîrobawerî û hezrên xanî zindî bimînin hatiye meydanê. Diyar e ku ev xebat dê bibe pireke xurt di navbera xwendevanên îro û seydayê xanî û berhema wî de.